Li serê lofên Çiyayê Şingalê peykerek bû dûşka fermandekê pêşmerge tê duristkirin. Çunke ew pêşmergên li ser vê dûşkê berevanî li xelkê Şingalê kirî, lê demê karesatê de çi cara di hizr û xeyaliya Kurdên Êzdî de nahête der. Ev doşk Seyda Qasim bû. Çaxê DAIŞ hatî hatine vê derê. Berê hema ew ji vê derê neçû cihê doşka wî û şer di vê derê kir. Û ev bû weke remzekî ji me re Êzidîya re. Ev cihê doşka wî vê derê şer dikir. Cemaetên me got ku em ê cihê doşka wî kina timtala jî re. Got da ji me re ber remz heta nêma Êzidîya. Û wî bi xêra Xwedê wî ev lofa û der û ça hemû zeft bû. Peykertaşê vê doşkê dirist ket. Bi xwe Kurdekê Êzdî ye. Ew dibêje mandêbûn zor e û 15 roj e jî mijîlê dirustkirina wê ye. Bi rastî me zehmetek pê ve bir, bes em ne poşman çimku li vê rê berxwedana Şingalê dest pê kir û nehêne ji vî hedî DAIŞ bi ser bikevê û bi sayîta Xwedê vê doşkayê em dîsa weke bêjim hatin sitirandin û xelkê me li cihê xwe de ma. Doşka rasteqîne ya ku çar meha li cihê vê peykerî berevanî dikir. Niha li Qendîla Şingalê ye û hêşta di şerî de ye digel çekdarên DAIŞ. Nimûna peykeriya wê dûşkayê jî li ber çavên geştyar û sernişîna dana ye da ku ji nûke û paşerojê her kesê seredana Çiyayê Şingalê biket bi çavên xwe bibînît. Li vê rêkê re hatin seyareka wan hat hal vê lofê sekinî. Çaxê di vê lofê sekinî ewaret hatin bes cemaetê me li vir herez bûn ev rişaşa li vê ev fîtqelê wê li wê derê cemaetê me di vê derê bûn hekelê nêrîn cemaetê daşin. Cemaetê Goref ne cemaetê me ne. Lê reşandin li vê derê werkirin. Ev milet bi xêra Xwedê û vê doşkê xelas. Bi vî halî de heka serketbûna çiyê zanibe bi zehmet bû, derketina wan a bi zehmet bû. Ew cihê stratejiyê ev doşke lê hatiye danan di beramber Şingalê ye ke nûket destê çekdarên DAIŞ de ye. Bi nêrîna Kurdê nêzî ew kesên li ser vê doşkayê bûne rêgir. Li hember geştina çekdarên DAIŞ bû ser çiyayê Şingalê. Lewra jin û kep bi baş dibînin ke ew duş wekû peyker di navenda çiyayê Şingalê de bimînît. Karwan Elî Rûdaw, Serê çiyayê Şingalê.